Piştî heşt mehan ji girtina riya M4 bi dirêjahiya 145 kîlometran di navbera her du bajarokên Til Temir û Eyn Îsa de ji aliyê leşkerên Tirkiyê û çekdarên Opozîsyona Sûriyê de ji nû ve ev riya li pêş leva bazirganiyê û çûna hatina welatiyan hate vekirin. Bi lihevlêkirineke di navbera Rûsya û Tirkiyê de Dê rojane du karwan saet 8 û 11 sibehê ji Til Temir û Eyn Îsa bi parastina polîsên leşkerî yên Rûsya di vê rê re derbas bin. Va riya ji me re pir nêziktir e. Me di ka du saet wal qom bî ka dihere Reqê re here 4-5 saetan me nisoek me re hebe zehmet e. Em bêjin li Mimicê, Kobanê te dixtorê wê resmî tune ne yê wan ew ez wan. Em mecbûr em kene qom bî wan Hesekê. Ê dayî carê jî here Reqê re here pir dûr dikeve. Yani soekî me re bê zor zehmetî. Yani ji derve vê heta mawadî qîzoyî dîsa yani zehmet yani. Va riya ez bêjim me re çêtir e yani. Welatî bê parastina polîsên Rûsî ji kuştin û talankirinê bitirsin ku beşê di bin kontrola çekdarên opozisyona Sûriyê de ji riya M4 bi kar bînin ku berê gelek kiryar li ser vê rê qewimîn. Rê jî eman bûye. Em berê nikom têra biçûno û rê berê girtî bû cêş li herî li ser rê bû em tirsiyan yani newêrûn biçûno û bîna ku Hemrîn Xelef jî berê têra çû hate kuştin jî vê derê em niha jî eman bê em têra darine no terîqê Rûsya re jî têra darine. Niha vekirina riya M4 bi vî awayî ne gelekî praktîk e. Lê gelek dirêjahî û dem kêm dike. Her wiha gaveke destpêkê baş e ku di rojên bê de çûne û hatin hêsantir bibe bi lihevlêkirine nû de. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, bajarokê Eyn Îsa.